Belê temaşevanê ja helbete li ser astê hemû cîhanê yanî ev mesela hişkesaliyê guhertina keşawa bandoriyeke zêde li mirovatkê dike berê xwe bike li Ewropa pilên germê çilî û li serav çilînê sedî êdî rewşa wan çawa perîşan bûye berê xwe bikenê li gelek welatan hin baran dibara weke Pakistanê lehî çêdibin li Tirkiye Bakurê Kurdistanê befir dibare. Li vê rê bêguman germayeke taqet birokên erd hij bû. Henî bi sedan mîtran erdî dikolin heta digihine avê. Êdî rewş bi vî awayî ye. Birêz Profesor Doktor Hîşam Bayezîd, ew nûjdarê taybetmendê nexweşiyên mîkrobî ye. Li Zaxo mêvanê min e. Profesor, dema te baş be. Êdî tu pêtir rewşê dişopînî heta berê xwe bikeyê. Rewşa Xabîrê, Zaxo çawa bê gel û çawa dabeziye bi sedema hişkesaliyê. Yanî ev hişkesaliyê di gelek aliyan de metirsî ye, bi taybetî li ser jiyana mirovan. Gelo ta çend metirsiyeke cidî ye û pêwîst e çi bête kirin? Doktor. Belê, zor supas. Rastî metirsiyeka mezin e ser cîhanê hemiyê û ser raportê Rêxirawa Cîhanî ya Saxlemiyê her sal nêzîkî 7 milyon kes li cîhanê hemiyê jiyana xwe ji dest din bo guhorîna vî seqay. Taybet ev sala em ê dibînin tê çêdibitin ew rêje zêdetir bitin. Wekî cenabê we di raporta xwe de gotî naziktirîn temen bo kartekirina vê hişikbûna saliyê û zêdebîna pila germiyê Zarok in. Ev zarokê tenê fisyolojiya wan a gelekê cêwaz e ji fisyolojiya me yê mezin a ji ber hindê ku kartekirina vê guherîna seqayê li ser wan a û belavbûna vayrusa û bakteriya êşê wan a û her wesa vê xulbaranê ku zêde rêjeyê ji van e nûke yê tûşî rebwê dibin û yê daxilî nexweşxana dibin. Diktor hema bi giştî vê gavê mirov jî kê bi temen jî yê nazik bûyî bîra te tê tê serdemê zû ev muberrîde û siplête û ev keşûhewaye û ev kehrebe nebû li bîra min pênc sala heft heşt sala her kehreb nebû li menteqê yanî niha hemû mirov nazik bûne hemû bêguman li ber siplêtana û keşûhewayekê taybetê wan divê kewate te behsê zarokan kir yanî çi bihête kirin gelo ku di çarçovê van guhartinên rewşa seqay ku Îraq êkê ji wan welatan e zortirîn metirsî ser heye xweparêzî be Seredana diktoran be, bikarînana dermanan be çi bête kirin? Belê. Bi rastî wekî bigotî fisyolojiya zaroka ya cêwaz e. Sê tiştê, sê xalê serekî yê teyne divê dayik û bav bizanin di vî wextî de ka dê çawa van zaroka parêzin. Êk ji wan a ku zarok fisyolojiya wî ku danan û standina pila germiyê gelekî bileztereşiyê mezin a. Eke bilez heke te ew zaroke ji malê înade derê di nav germatiyê bilez zêdetir pila wî ya germiyê zêde dibitin û zerarmend dibitin. Ev e êk ji wan e. Ya duwê jî em bizanîn ku xwehdan êk ji wan regulator e ye ku herareta pila germiyê di leşê mirovî de diparêzêtin. Ev tişta hanê geleka ya kêm e di nav leşê zaroka de. Û ya siyê jî ku em bizanîn ku gelek ji van zaroka bi taybet ew zarokê di salekê kêmtir ku nizanin ka têhnin, ka dê çawa daxwazê avê kin fedvêt dayik û babê vana jî bizanin ku ev zarokê te bi taybet ew ê di şeş heyvê zêdetir her di demekê de di vî seqayê germ de ji bilî şîrî ji şîrê temam hate wergirtinê ji ku rêjeke avê zêde yê tê de ye bes her wesa pêtiviyê avê ne û her wesa min divêt ez xaleke zirûrî bêjim ev biçikê tenê bi taybet zaroka dayik û bab bila zêdey tiştê şîrîn nedine wan e çunku şerbetê sîkê an evê til markêta zêde rêja şekirê tê de ye ew jî kartekirineka zêde ser jiyana wan heye eger esîrê tebîî bin bidine wan e gelekê tiştekî dê taze bitin ew bibitin. Wekî cenabê te pêgotî û raportê pêgotî di gerbê de em ê dibînîn ku ji mek vayrusa û ku ji mek bakteriya pitir aktiv dibin ji wextî zivistanê. Meselen bû û bû zanîn ku ji mekê dibijine enterovirus ev ê tenê gelekê belave dibin di nav avê de û xwarinê de dibine egerê belavbîna hindek nexweşiya li zaroka bi rêka xwarinê û bi rêka vexwarina ava nesaxlem û xwarina nesaxlem. Her wesa hindek dî grûpek dî heye dibijine adenovirus ev adenovirusê tenê her seqayê germ de belav dibin nav nav cewî de Û dê bînî gelek ji wan gelek zarokan û kerêjek ji wan çavê wan yê dikulin an hefka wan yê dikulin. Her wesa jî rêja rotavirus û noravirus evêt virusê serekî ne yê zikçûnê hilavêtinê ne herê vê dirkê eve jî nav germadiyê de hindî zêde bin pila germatiyê zêdetir bin û kartekirinê tu. Her wesa wekî her raporta we gotî kûşmekdij gûşmekdij bakteriyayê hey. Ev bakteriya tenê aktiv dibin wekî salmonella, wekî E. coli. Ev ê tenê jî van nexweşa çêdibin. Û her guhorîna seqayê û hişkabîna salê hindek hindek mûşexwar û hindek evê dî evê pêşik û mapêşik ew jî derdikevin ji kunê dixwe û zêde belav dibin ew jî dibine egera ku hindek vayrusa û hindek bakteriya neqil dikin. Meselen bo nimûne nûke taya xwînberbûnê êk ji wan e ev van rêka tête belav bûnê li vî wextî de. Fe pêdivî ye ev dayik û babê tenê ku bizanin ku biçikê xwe biparêzin. Bi taybet di noke di vî seqayî de derketina biçîka di wextê germê de gelek pêdivî nebitin vî tiştî nekin. Eger biçikê wan pêdivî bin ku bi ketina avê bit ku pêwîst e bizanin ku ev ava he paqij e û rêjeka klorînê tê de ye ku da van bakteriya van vayrusa bikujit û nehêlitin ev nexweşiyê tenê belav bibitin nav zaroka de. Belê diktor, helbete ew serincê te gelek giring in, hîvîdar im dayik û bab haya wan ji te hebe, ageha wan ji zarokê nabe ji ber ku rewş bi vî awayî ye. Diktor ez bawer im tu niha li klînîkê yî, em bi hev re taxivîn, spas bo wî demî ku te daye me. Diktor, enî tozbarîn û axbarîn yê hey, ev pêle berdewam dibît. Li van rojan de li gor Ştaqanasiya Iraqê pêleke din ya dijwar a tozbarînê wê bere vêrê bihêt. Kewate di çarçovê vê tozbarînê û axbarînê vê pêlên germê gelo Behsê vayrusa tê kirin, mîkroba, bakteriya tê kirin. Rewş çawa ye? Bi taybetî di van tewqîta de pêwîst e mirov çi biket? Belê, di vê dirkê de divêt seyare bête girtinê bi taybet û air condition bêne bikarkirinê, bi şûl bikin û heta bo ew kesê di metirsî li ser wan bin. Çi biçîket wekî her di raporta xwe de vegotî bergiriya wî ya kêm bite, divêt maska bi kar bînin ku di evê te tûjî van vayrusa van van bakteriya nebitin. Yanî bi rastî paristineka temamê divêtin û bi taybet bo zaroka bi rastî derketina wan e di van vî seqayê nebaş û xirab de pêtivî şûlekî giring nebe dayik û bab van biçika neyne ji dervey di vî seqayê de. Belê Doktor bi sedema ew rewşa me gotî gelo tu dibînî xelk pabend e bi rêhnimayan xwe diparêzît bo nimûne xelkeye seredana te kir bît ku helgirên van nexweşiya bin yan zarok? Gelek kêm e. Kes xwe naparêze bi rastî. Yanî ji ber hin demê dibînî ku rêjeka mezin ya zarok ket xestê zaxû de û xestê dihûkê de yê tûşî rebwê bîn. Ji ber vê xwe li baranê. Fe bi rastî yanî ku xelkê me ne pabend e van rênmayên xweparistinê û tu dibînî zarokê xwe dê bin ji derve di van xabîra de ev xabîrê di zor bakteriya virus tê de dikevne avê tê de an diçine di van bîstana de ev polêt avê yê teyn klor tê de nîne biçikê xwe dê avê ne tê de dibînî roja dî roja dî yên rê li nexweşxanê ne anê li klînîka ne ku tûj bîne van bakteriya van vayrusa bîne. Belê dawiyê doktor me gelê behsê zarokan ke em hinekê behsê Sinêleya û navinciya û dan emra jî bike hîne rê yanî rojê gelê germ in. Kîj tewqîta rojê gel û pêwîst e mirov xwe parêzet. Nîvro bît, saet 11 bît, 12 bît, yek bît û mirov bi giştî ça teamulê digel van pêşhatan biket. Belê bi rastî Efrîn mayê tenê eme terkîz li ser zaroka kir, bi xwe terkîza wan li ser hemî kesê divêtin bête kirinê. Ew kesekî di vî pila germiyê de zêde di nêzîkî nîvr wê de bi taybet heta dan emr jî bitin, nederkevetin divêt xwe parêzitin çunku ev vayrûsê tev bakteriyê tenê çêdibit taybet belavet bin nav zaroka bes herwesa sinêla jî digirin û dan emra jî digirin fe evê tenê jî divên xwe parêzin haş xwe hebin da tu jî van nexweşiyêt giring nebin. Me ji bîr nekir ku ev seqayê germ herwesa kertekirineka gelek zor e ser pîstî hey. Û gelek cara ku tesîrê li ser pîstî dikitin û gelek cara şokî û strokî çêdikitin nav hindek biçîka fedvêt eve jî bête zanîn ku evê tenê jî ku kartekirineka gelek zor xirab e ser hemî kesan. Belê temaşevanê ja bi hîviya hîn jî em jî dî her kesek pabendî rêhnimayên birêz Diktor Hîşam bît ji ber ku ew taybetmenda rewş krîtîk ya keşûhewayê dê ve qeder e. Guhartinên keşawa zortirîn bandorî ser vê deverê jî kir. Ji xwe qedera vê deverê ew e, guherînên destkird û yên dî berdewam karîgeriyê ser vê deverê dikin. Bi her hal spas bo Profesor Doktor Hîşam Bayezîd, nûjdarê taybetmend yên nexweşên mîkrobî li Zaxo.